Bi vîdeoyeke nû merheba. Niha ev ciyê ku hûn li pişt min dibînin navçeya Madenê ye girêdayê Elazîzê ye. Bi qenderê 80 kîlometre dûrî Elazîzê ye. Ev navçe bi paxirê xwe navdar e yanî hewzeyek ji hewzê paxira yê destpêkê ye. Tê gotin beriya mîladê paxir hatiye dîtin û heyanî îro jî ev der navendek ji navendê paxir e. Navçeyeke xweş e weke hûn dibînin wisa di qiraxa girekî de ava bûye û eslinde ev maden yanî ev navçe piştî ku li vir paxir hatiye dîtin û em bibêjin hatiye derxistin bi vî awayî gelek kesên ku karkerên ku hatine di vê madenê de xebitîne binê maden jî ha ji wî Fabrîqeya maden hûn dibînin ji wir derdixin. Piştî wê karkerê ku hatine li vê derê mal ji xwe re ava kirine. Navçeyeke saf xweş e. Di navbera Erxenî û Elezîzê de ye. Niha ji vê navçeyê derdikevim ez ê ber bi Bîngolê ve, Çewligê ve biçim. Motora min hûn dibînin li wir e. Ez vê riyê cara yekem e ez ê tê re biçim, ka em binêrin bê wê çi derkeve pêşiya me. Belê ez ê niha riya xwe berdewam bikim. Wek min got ez li ser riya Mîrvan û Guleman im. Ev her du jî navçeyên Elezîzê ne. Ez ê ber bi wan navçeya ve biçim û li ser riya xwe çi jî bibînim ez ê bi we re parve bikim. Mîrvan bi tirkî jê re dibêjin Aricak û Guleman jî jê re dibêjin Alicakaya. Ez ê ber bi van her du navçeya ve biçim. Û ji wir jî eger ku derfet bibînim ez ê riya xwe ber bi Çewligê ve bixim û rêwîtiya xwe bidomînim. De fermo em rêwîtiya xwe berdewam bikin. Weke min got cara yekem e ez di vê riyê de diçim û baş e ez ketime vê riyê. Belê li va dera gelek çeşmeyê avê hene. Yanî meriv li ser van riya tî namîne. Yukarı Sivik. Xeyran, gundê Xeyran bê. Belê ev der Guleman e. Yani Alacakaya, navçeya Elazizê. Navçeyeke biçûk e. Ez ê riya xwe berdewam bikim ber bi Kovancılar ve. Belê em hatin Mîrvan yanî Aricak. Ev der ji navçeyeke piçûçike a. Elezîzê ye. Lê navçeyeke xweş e. Derdora wê tev çiya ne û deşteke fireh li pêşberî wê heye û tev daristan e. Rêyên ecêb wele yanî xweş e heta tu vê bas lê heya vê saetê min tu kesê ku ez wisa bisekinim pê re hinekî sohbet bikim behsa va dera bike ji min re min nedît. Bi rastî kelegerma avînê ye vê navbera nîvroyê. Mirov ne mimkin e zêde kesî li ser rêya bibîne. Lê dîsa jî ez jî ketime vê riyê û diçim. Ay, ay sîborî, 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 sîborî. Sîborî! Çi delal bûyî law. Rê ne rê ne maşallah. Meriv vê qey fetlanekên me'er in. Heta niha ber bi jor ve hildikişiyam îca niha ber bi jêr ve dadikevim. Ji ber ev de riyê gundan e nizanibûm ez li kur im û bi kur ve diçim. Hema min di xerîtayê de Çewlig nivîsî û hin riyê gundan min da pêşiya xwe. Niha ev rê jî yek ji wan riya ye. Îcar nizanim wê kengî min bigihîjîne Çewligê ev rê. Niha 94 kîlometre dinivîse lê ji ber ku rê wisa ye ne rêyeke saetxweş e, saetek û 44 deqe nîşan dide. Eger ez cîkî xweş bibînim wisa kêleka çemekî avekê ez ê hinekî bisekinim û bêhna xwe berdim. Çayeke ji xwe re çêkim vexwim. Lewra ez batilîm. Bi saeta ye ez li ser mator dajonim û rê jî ji ber bi vî hawayî ne erê saet xweş in lê Demdirêj li ser motor mirov rehet dibe, dibetile. Wela ev der saf xweş in. Yanî ez çawa berê nehatime va dira min riya xwe bi va dira nexistiye. Ecêb e. Na mela bang dide ez bawer im esr e. Ka binêrim saet ha na. Na na nîvroyê hê. Alê nîvroyê. Belê belê ez hatim Brooklyn. Belê şeveqê de ez ser riya me. Ez ji Erganî ber bi Madenê ve çûm ji Madenê ber bi Mîrvan û Xulaman ve ketime rê û ji wir jî di riyê gunda de min berê xwe da Çewligê. Yanî rêne ecêb bûn. Min xweşik kes nedît û cîkî got ez bisekinim lê kêlekek avê min nedît ez hatim û niha li cîkî xweş im Birqleyim yanî şikeftên Birqleyim. Hûn li pişt min dibînin. Belê ev der şikefta Birqleyim e. Aveke wê xweş heye û cemidiye. Ez carekê di meha çilê de ketime vê avê. Aveke ecêb bû nebê ez ji serma dimirim. Hingî cemidî bû. Şikefteke sah kûre ji xwe şikeftek li wê jorê ye. Ez ê niha biçim wê jorê jî hinekî nîşanî we bidim û ev av jî ji nava vê şikefta vir dertê ez ê wir jî nîşanî we bidim. Hûn dibînin ji van zinara xelk xwe davêjine avê. Erê dibê normal ez ditirsim lê na heyra profesyonel in. Belê. Belê ez bi vî alî ve biçim û nava şikeftê jî nîşanî we bidim. Şikefta Birqleyn jê re dibêjin şikefteke dîrokî ye. Tê gotin ku Zulqarneyn dema ku derketiye seferê di serê wî de du girêk çêbûne û berê artêşa xwe daye vê derê. Gotine ev av ava di dawiya dinyayê de derdikeve, ji ber wê ava bêmirinê ye, nemiriyê ye. Hatiye li vir di vê avê de dibêjin xweşûştiyê û pişt re jî ew birînên serê wî rehet bûye. Li jorê jî wek min got şikeftek heye. Ez ê niha ber bi jor ve biçim. Bilhêz. Hildikişim ber bi jor ve ji bo ku şikefta li jorê jî nîşanî we bidim. Lê ez reht bûm. Mirov diweste. Hay. Pelê. Hatime şikefta li jora Birqleyn. Şikefteke sehf mezin e û pir bilind e. Û dawiya wê jî tê gotin ku hêj kes heta dawiyê neçûye. Lewre piştî 500 metre şûn de êdî tarî dibe. Tariyeke zêde. Bo wê yekê dibêjin ku kes hê dawiya vê şikeftê nedîtiye. Ez jî bi qenderê ku ronahî hebe ez ê biçim û piştre ez ê bizîvirim. Binêrin niha ji qaça dilopên avê têne xwar. Ji xwe dem dem cihê şil hene. Binêrin hê jî diçe. Hênike niha li derve meriv ji germa dibeece lê ev der hênik e. Cî kolan e. Mesela binêrin ev der kolan e. Îhtimalek mezin dibe ku li xezîne mezîne ya geriyabin û di nava şikeftê de jî wisa çend goncal hene. Mesela binê meriv hay jê nebe, meriv bê vir, meriv dibe ku terayî jêrê bibe. Wisa xuya nake ama min jî ferq nekiribû heta min lambe venekir. Kolan e heyanî qenderê 5 metre kolan e. Ez dixwazim hin detayên şikeftê. Gelekê wan bavê çêbûne. Ev kevirekî nerm e diyar e. Kevirê kilsî ye. Ji ber wê yekê di nava hezar salan de ew ava ku ji qaça em bibêjin parzûn dibe tê bi vî awayî şekil şekil daye va tehta. Lê nizam ev teht îca ev şikeft şikefteke çêkiriye an bi formê xwezayê re ev şekil girtiye ez wê nizanim bi rastî. Weke kalana çêbûne weke kolona. Gelê. Kûr kolana. Wek got. 100% li zêr mêra geriyane. Birqleyn hem ji ya jêr re hem ji vê re jî heman nav tê gotin, heman navî tê pênasekirin şikefta Birqleyn. Heta meriv nayê devê şikeftê meriv xweş fehm nake ku şikefteke bi vî rengî di vir de heye. Yoy ez batilîm wala. Ez batilîm, ez batilîm. Bendava Embar ez bawerim. Ev der ji gundê Dêmî ye. İhtimalek mezin bi ser Karazê ve ye. Ama wisa min dît ji dûr ve ava kebû. Xwe lê girt min got belkî ez darekê bibînim li binê siyayê rûnim lê ema dar tune. Ka ez biçim ber bi wê jorê ve ji ber wê min kaskê xwe dernexist. Ka em binêrin. Dareke wisa xweş bibînim hinekî li binê wê rûnim bêhna xwe berdim. Xwedê ez ê êdî li vir hinekî rûnim. Bira bayekî xweş hênik heye. Belê hatim dawiya vîdeoyeke din. Bi rastî ji serê sibê de ez derketim Erxenî û Madenê min dest pê kir. Ji wir ber bi Xuleman û Mîrvan ve çûm navçeyên Elazîzê û ji wir jî ez derketime ser riya navbera Elazîz û Çewligê û ez hatim di Birqlên re derketim. Ji wir çûme Eynkebîr. Piştî Eynkebîr hatim li Karazê çûme bendava Enbar. Lê eger hûn bibêjin te bi dilê xwe vîdeoyek derxist, mixabin ne bi dilê min bû vîdeoya îro. Dê bira deyn be heya vîdeoyeke din hay ji xwe hebin, li xwe miqate bin û bi xatirê we.